Ha yekî gotiye çima Seyîd hemû ji Kurdan e. Yani kurmanc in. Nexêr. Yani erê li welatê me kurmanca Seyîd hene lê ne li welatê me tenê. Seyîd zuriyeta pêxember in aleyhi salatu weselam nav ereba jî hene. Wî dî hinek ereb bi 500 sala bi 600 sala ya ereb hatine nav Kurda wî dî bûne kurmanc lê belê nesla wa aslê wa berê Ji bi gotina em seyîd in. Yani em digihine sulala Pêxember aleyhissalatu vesselam, zuriyeta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Di nav kurmanca de mane wî dî bûne kurmanc. Ev 500 salê waye, 600 salê waye, hineka 700 salê waye. Erê niha kurmanc in lê aslê xwe ji nav ereba hatine. Êdî Em dibê qey ku seyîd di nav kurmanca tenê de hene. Ha di nav tirkan de seyîd nînin. Çima? Ereb neçûne xwe li tirkan negirtine. Yanî erebê seyîd neçûne nav welatê tirka ku li wê dirê îdî bibine tirk. Na. Ha ewil hatine xwe li kurmanca girtine, li nav kurmanca mane, kurmanca wan hewandiye, qedr û qîmet daye wa. Û îdî bi sedsala, bi dusedsala, 400, 500 sala li nav welatê kurmanca mane bûne kurmanc. Lê seyîdîtiya xwe Wenda nekirine û ji bîr nekirine û terk nekirine yanî kurmanca hengî qedr û qîmet dane seyîda ay diloma em bê qey di nav kurmanca tenê de heye na di nav ereba de jî heye lê di nav ti miletê dinê de nizanim yanî ez bê nînin.